Wezîrê Edaletê Abdulhamid Gül dawiya heftê hate Diyarbekirê û li vir serdana hin sazî û dezgehan kir. Gül di gotara xwe de anî ziman ku li Tirkiye pirsgirêka Kurd di desthilatiya partiya wan de hatiye çareserkirin, red û înkar nemaye Kurdî di her qadê civakê de li girtîgehan li dadgehan jî serbest bûye. Dema işkence û kuştinên kiryar ne diyar êdî mijara axutinê nîne. Mafên bingehîn ku wekî şîrê dayîkê helalin hatine naskirin. Her wiha îfade kir ku li girtîgehan îşkence jî nemaye. Wezîrê Dadeyê Tirkiyeyê destnîşan kir ku di desthilatiya wan de sîstema edaletê bi hiqûq dimeşe. Serokkomarê guhartina hindek mevzuatan imza kiriye. Pakêta dadgeriyê ya pêncemîn jî niha li parlamentoyê ye. Bi wan reforman heta 2023yan li Diyarbekirê heta Edirne baweriya gel dê pirtir bi dadveriyê bihêtin. Abdulhamid Gül dazanîn ku ew ê girtîgeha Diyarbekirê jî bikin muzexane. Parlamenterê CHP'yê İstanbulê Sezgin Tanrıkulu jî dawiya heftê li Diyarbekirê bû û wî serdana Abdulhamid Gül ji nêz ve şopand. Tanrıkulu navenda partiya xwe preskonferansek darxist. 1 Nisan 2013 tarihinde Di Nîsana 2013 da li ser navê parlamenterên CHP me pêşnimayek teklîf kir ku bi armanca qetlîama Helepçê li parlamentoyê veke tawan li dijî mirovahiyê bihê qebûlkirin. Lê AKP neheşt ew teklîf bikeve rojava parlamentoyê. Wî got wezîr eznê desthilatiya partiya AKP'de lê hêjî gelek kiryarên li dijî hiqûqê pêktin û behsa operasyona li ser siyasetvanên Kurd kir. Hêjayê bîrxistiniya ku roja duşemê di operasyona Kevdemî de 18 siyasetvan li Diyarbekir hatbûn girtin û di dema serdana Wezîr Gül de hêjî li nezaretê bûn û îfadeyê wan temam nebûye. Sezgin Tanrıkulu daxuya kirin ku di dema îfadeya 18 siyasetvanan de beşdariya bîranîna qetlîama Helepçê jî weka sûc hatiye destnîşan kirin. Wî got ew pir bi ber vê gotinê ketiye ku hem beşdariya qetlîama Helepçê weka sûc tê dîtin û hem jî dema îfade wan sedine gotine qaşo qetlîama Helepçê. en derin tarihimizin en derin Heke bixwazin vekî masê telafî bikin, bûgeherin teklîfa ji bo wekî tawana ji dijî mirovahiyê qebûl bikin, carek din em dê Helepçeyê bînin rojevê. Sezgin Tanrıkulu parlamenterê CHP'yê diyar kir Wezîrê Edaletê şîretan dadger û dozgeran dike ji bo ku biryarên bi edalet bidin. Lê wî îdia kir ku du salin hin dozger li Diyarbekir gefan li karsazên li Diyarbekirê dixwin şantaj li wan dikin ta ku pere ji wan biçirpînin. Parlamenterê CHP got ku sîstema qayûmtiyê bingeha bêheqî û bêedaletiyan e û da zanîn ku qayûm rêvebiriyên sazî û dezgehan ji derbê Diyarbekir tayîn dike da ku ser gendeliyan bigirin. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.